Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gol pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kitaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Îbrahîm ayeta 42. Yanî ji ayeta 43 ya Pel dest pê dike lê belê ji bo ku pê ve eleqedar e em ê ji 42 dest pê bikin. Ku îro nehê heyva Remezanê ya ji sala 1446ê hicreta Pêxemberê aleyhîsselatu wesselam ku nehê heyva Adarê ya. Ji sala 2025 a. Dibe ya Muhammed. Wela tehsebennallaha Zan neke kî ku Allah Tealayî gafîlen î gafil a emma ya'melu zalîmûn ji wan tiştê ku zalim dikin. A van kafira va zalima Allah Teala ji wan ne gafil a. Zalim a van kafira vê qas zulma xwe dikin, vê kafirtiyê dikin, li erda Allah Teala dixwin û divexwin û qanûn û nîzama wî qebûl nakin û diçin ji xwe re qanûn û nîzamne din çêdikin. Û dinyayê fitne û fesadiyê û herbê û kuştinê talanê tê de dikin û çandinî û zêreat û taam û fêkiya xira dikin û nesla însanî pê dileyîzin xira dikin, neslê tune dikin, zerîat, çandiniyê tune dikin, ji kirinê va zalima Allah Teala neyî xafil a. Ê çima naxwe zû bi zû tiştek nayê serê wa? Innema yuaxiruhum ancak Allah Teala wan dihêlê. Wan didê paş li yomin ji rojeke wilo go teşxesu fîl ebsar go çav tê de wilo belox dibin, çav wilo vekirî dimênin ji tirsa wê rojê û wê rojê muhtiîne wilo wê bilez wê herin û muqniî ruusîhim wilo serê xwe dirakin. Û la yerteddu îleyhim terfuhum û çavê wan li wana vegirin yanî çavê xwe nikarin biniqirênin, çavê xwe nikarin miç bikin, bigirin. Wa efîdetuhum hewahum û qelbê wan jî virt û vala ya, aqil tê de nîna ji tirsa. Hengî wilo tirs wa çêdibe êdî qelbê wan jî virt û vala ya. Hiş tê de nîna. Belê. Li vê dinyayê jî Allah Teala ji zalima re nahêlê û ji xwe ezabê mezin dihêlê roja qiyametê. Ya Muhammed ve enzîrîn nasa van kafira bitirsêne. Van kafira hişyar bike. Ez wezîfeke pêxembera înzar. Nezîr, yanî tirsandin, kafira ditirsenî bagirê cehenemê. Ve enzîrîn nasa, însana van kafira bitirsênê. Yewma wê roja ku ye'tîhumul ezab, wan ji çi birtirsêna? Ji wê roja ku wê ezab ser wa de werê, yanî roja qiyametê. Dema ku îdî roja qiyametê ezab ser wa de hat, Îdî feyeqûlullezîne zalemû, avanê zalim, yanî van kafira wê bibêjin, Rabbena, ê bê, ey Rabbê ma, exîrna, me vegerêne, dinyayê, îla ecelin qerîbin, heya demeke nêzîk, yanî zemanekî dî jî bide me, di dinyayê de hinek emir bide me, nûcîb de'weteke, em ê îcaba de'wa te bikin, yanî em ê îmanê bi te bênin. Em ê îmanê pêxemberê te û kîtaba te em ê bênin. Ew de'wa tewhîdê, La îlahe îllallah em ê qebûl bikin. Bo bê ji Allah pê ve em tu îlahê dî qebûl nakin. Em ji Allah pê ve tu otorîteke din, ji Allah pê ve tu yonetîcî û rêveber em qebûl nakin. Vê dawa te em ê qebûl bikin. Wa nettebi'ur rusul û ya Rabbî me vegerêne dinyayê em ê bidine pey riya Resûlê te. Erê. Bes roja qiyametê van kafira van zalima yê vê daxwaziyê ji Allah Teala bikin yê vê ya Rabbî me vegerêne dinyayê em ê dawa te ya tewhîdê la îlahe îllallah em ê qebûl bikin. Û em ê bidine pey riya pêxemberê te. Îdî Allah Teala wê ji ware bêjit ser zimanê pêxem melaîketa wê ji ware werê gotin Ewelem tekûnû eqsemtum mîn qeblu ma qey berê we sûn nexwaribû hê di dinyayê de ma lekum mîn zewalin berê we sûn xwaribû dinyayê de we digo axîret nîne Ma kî ji wê dinya wî ya lê hatiya? Kê cenet û cehenem dîtiya? Piştî mirinê em sax nabin. Ê ne we dinyayê de we berê we sûnd xwar. We digot axiret nîne. We sekentum û win di dinyayê de sekinîn, win bi cî bûn. Fî mesakinillezîne zalemû enfusehum. Win di cihê wan kesê ku zulm li xwe kiribûn. Wan kafirê beriya we ku zilm li xwe kiribûn, ew mewa biribû hilakê û hûn di şûna wana de bûn û we ji xwe re ders û îbret we ji wan nedigirt. Mesela weke qewmê Ad, qewmê Lût, qewmê Semûd, ê Nûh pêxember, ê Şueyb, Fîrewn. Hûn ne di şûna wana de bûn. Me ew kafir beriya we me biribûn hilakê, wana zilm nefsa xwe kiribû bi kafirtiyê û hûn ne di ciyê wan de bûn, hûn ne di wan welata de bûn. Ê beriya we gelek kafirê dî me biribû hilakê. Meze qomê Lut pêxember ew ê ku fiîla pîs ewil wa di dinyayê de derxistî. Qomê Lut pêxember beriya niha 4000 5000 sal berê bûye. Ewil wan ev fiîla pîs derxist. Got vê zilam û zina pevre pîsîtiyê bikin. Beriya hingî tune bû. Tik însanekî beriya hingî ev pîsîtî dernexistibû. Allah Teala barana kevra bi ser wa de şiyand û bajarê wa ser û bino kir. Ê hûn jî di welatê wa de ne. Eserê wan niha xuyan in, hûn ji xwe re îbret ji wan nagirin. Hûn tobe nakin îmanê nayênin. Ha niha tevbekê va partiyê siyasiyê layiqê demokrat va komunîst û sosyalîst a vî tiştî qenc û baş dibînin. Îro di TikToka de, di medyayê de, di televîzyonê de reklama vê pîsîtiyê dikin. Eşkere eşkere. Êdî ne eyb a. Zilama xwe dikê weke pîreka pîrek xwe dikê zilam. Zilam û zilam pevre pîsîtiyê dikin. Di TikToka de hevalê hev in. Dewlet, partî vî tiştî diparêzin. Divê ev jî qenc û baş e. Vî tiştekî qenc dibînin. Milet raya xwe oya xwe dê wa partiya. Wa partiyê ku vî tiştî qenc û baş dibînin vayê layiqê demokratê taxût milet pey wa ye. Ê hûn jî dibine şirîkê wî gunhê kafirtiya wa. We îbret negirt. Wine di welatê wana de bûn. Ve tebeyyene lekum û ji wan re beyan bûbû û berçav bû, keyfe fealna bihim, me çilo anîbû serê wan kafirê beriya wan hûn zanin, ê çima we îbret negirt? We men'a xwe ji kafirtiyê nekir. Hûn bê deka me vegerêne, em ê êdî vê carê em ê la îlahe îllallah bêjin û em ê bidine pey riya pêxemberê te. Hûn derawa dikin. Govan kafira roja qiyametê sax bûn û cenet û cehenem cehenem çavê xwe dîtin jî got vegene dinyayê dîsa wê li wê kafirtiya xwe pîsîtiya xwe taxûtîtiya xwe partiyê xwe yê siyasî û fehşatî û çepaliya xwe û zinaya xwe wê dîsa vegere. Wa zarebna lekum el emsala û em van derb û mesela van mînaka ji we re beyan dikin. Wa zarebna lekum el emsala em van mesela Van mînaka, va orneka em di Quranê de em ji we re diyar û eşkere dikin û hê jî hûn îbret hûn ji xwe re jê nastînin. Hûn îbret ji xwe re jê nagirin. Weqed mekerû mekrehum. Evan kafira dek û dolab û pîlanên xwe li pêxember çêkirin. Ne hingî tenê heta qiyametê van kafira di eleyhiyê îslamê de, di eleyhiyê warisê pêxembera de, alimê ku bi rastî warisê pêxember bê, di riya pêxembera de ayetê Allah Teala hemûa teblîx bike, neveşêrê, sansor neke, meqes neke, embar neke û nefiroşê bi du qurûşê perê dinyayê. Van kafira îlleh Li hember wa dek û dolab û pîlana çêdikin. Wa qed mekerû mekrehûm. Evan kafira dek û dolab û pîlanê xwe kirin. Wa indallahî mekruhum lê belê pîlanê wa li cem Allah Teala ne. Yanî Allah Teala bi pîlanê wa zanê wê pîlanê wa teva pûç derxê. Û wê cezayê wa jî bidê. Wa în kane mekruhum litezûle minhul cîbal. Welew ew pîlanê wa çiya jî ji ber herin. Çiya, çiya. Welew çiya jî jê herin. Yanî pûç in yanî. Yanî wa pîlana çiya jî ji ciyê wa herê dîsa zirarê nadin. Zirarê li xwe dikin. Yanî ev kafirtiya wan, ev dek û dolabê wan in, pîlanê wan in. Her tim di eleyê Îslamê de şerê xwe dikin. Bi ekonomiya xwe şer dikin, bi sîlahê xwe, bi eskeriya xwe şer dikin, bi medyaya xwe, bi tiyatroyê xwe, bi rêze fîlmê xwe, bi dîzî fîlmiyê xwe, bi reklamê xwe, bi mektebê xwe. Yanî bi her hawayî şerê Îslamê dikin. Avan kafire bi her hawayî şerê Îslamê dikin. Û Misliman dev ji cîhadê berdana ne cîhada bi ziman dikin, ne teblîga bi ziman dikin, ne cîhada bi sîlahê dikin. Kafir cîhada xwe ya bi sîlahê jî dikin. Ma yê ku vaqa sîlahê giran çêdike kî ne? Ma ne kafir in. Dewleteke Mislimanan heye ku sîlaha çêkê? Na. Dewletê ji xwe dewletê Mislimanan nînin. Ev qas sîlahê mezin, ev qas sîlah kî çêdike? Kafir çêdikin. Va sîlaha çi de dişixulînin? Di kuştina însana de, di kuştina Mislimana de kî karibê bikê? Bi sîlahê xwe, bi ekonomiya xwe, bi her tiştî şerê Îslamê dikin. Lê Misliman cîhadê nakin, şer nakin. Bi ti hawayî şer nakin. Êdî ya Muhammed, Fela tehsebenne Allaha, zan neke kî hesêb neke ku Allah Teala muxlîfe we'dihî rusûlehu, wê ew soza ku ji Resûlê xwe re daye wê wê soza xwe, wê ehd û peymana xwe qulibênê. Na, wilo zan neke. Yanî ku Allah Teala ji Resûlê xwe re, ji waqa pêxemberê xwe re soz daye, gotiye ez ê zaferê bidime we, alîkariya we bikim, Allah Teala wê sozê naqulibê. Înnellahe ezîzun, Allah Teala yî serdest e, kes nikarê zora wî bibê û zû întîqam in û dî xwedî întîqam e. Yanî ezabê wî heye ji wa kesê ku bêemriya wî bikin. Întîqama xwe ji wa distênê. Yewma wê roja behsa vê jî bike ya Muhammed, tubeddelul arzu ev dinya, ev erd tê guherandin. Ev erd tê guherandin. Geyrel arzî wes erê geyrê vê erdê wes semawat. Yanî ne ev erd û ne ev asîman in. Îdî erdeke tê guherandin erdeke dî çêdibe îdî. Ew Allah Teala zanê. Roja qiyametê ev erd tê guherandin. Û îdî însan têne heşirkirin, têne komkirin. Erê. Wê rojê însan li ser pira seratê ne. Ji Pêxember aleyhissalatu vesselam hatiye pirsîn naxwe wê rojê wê însan ku dê bin got wê li ser pira seratê bin. Û ve berezû lillahil wahidil qehar û tev xuya dibin, zahir dibin têne huzûra wî wahidê ew Allahê got yekî bi tenê wel qehar Got qehra wî yanî zora wî xelebetiya wî ser her kesî heye. Wî diya Muhammed. Wa terel mucrimîne tu van zalima, van kafira, van sûcdara tu bînê yewmeyzin wê rojê muqerrenîne beramber in bi şeytanê xwe re, bi serokê xwe re, bi mezinê xwe re. Tê her kafirekî şeytanekî wî heye. Wî ji rê derxistiye. Tê şeytan ne illa şeytanê cinnî, şeytanê însî. Yanî însanekî wî ji riya Allah Teala dûr kiriye, ew bûbû şeytan. Şeytanê însanî ji yê cinnî tehlûketir in, zerara we bêhtir e. Kê tu ji riya Allah Teala dûr kirî, ew bû şeytan. Tu û ew şeytanê xwe, tu û ew serokê xwe, ê ku te wî kiriye serokê xwe, mezinê xwe, pêşkêşê xwe, berê te ji riya Allah Teala zîvirandiye bar dînê xwe yî beşerî ve, bar qanûnê xwe yî beşeriyê layîqê demokrat ve, komûnîst û sosyalîstiyê ve û berê te ji qanûna Allah Teala zîvirandiye, evan kafir e her yekî wê bi şeytanê xwe re bê, wê bi serokê xwe re bê. Tê mêzênê fil asfadî tev di qeyd û zincîra de girêdayî ne. Ew Kafir tevlî serokê xwe şeytanê xwe yê ku wî ji riya Allah Teala dûr kiribû wê pev re girêdayî be. Bi qeyd û zincîra wê girêdayî be. Û serabîluhum kirasê wan min qetîranin ji qetranê ya. Qetran weke zibtê agir pê dikeve, weke petrolê. Û we texşa wucuhuhumun nar û agir wê bi ser rûyê wa keve. Agir wê bi ser rûyê va kafira bikeve. Cezayê vê kafirtiyê heqê wê ha ev e. Heqê vê kafirtiyê ha ev e. Li dinyayê wekî ku wê Neyartî û dijminayiyê bi şerîeta Allah Teala re pêxemberî û dînê wî re bikin. Wê Allah Teala jî roja qiyametê vî cezayê bike. Ya mane ku tu dewletekê de bê. Tu li hember wê dewletê rabê û ew dewlet jî serokê wê însanekî weke te ye. Ew jî însanek e. Qanûnek çêkiriye li gorî kêf û zewqa xwe. Tu li ber wê qanûna wî radibê, cezayê herî giran ma nadê te. Te nakujî. Te nakê heps û zîndane de. Îşkencê li te nakê. Belê. Û ne heqê wî ye ku vê îşkenceyê li te bike. Ew jî însanekî weke te ye. Siba ku tu jî qewet bikeve destê te de tu jî qanûnekê çêke ku êdî ew li ber qanûna te rabe tu jî wê îşkenceyê tê lê kê. Îro ew î li sereka qanûneke li gorî kêfa xwe çêkiriye, tu li ber qanûna wî radibê te te dikujê. Siba êdî tu bi ser bikeve tu jî qanûnekê çêke li gorî kêf û zewqa xwe û ku li ber te rabe tu jî wî bikujê. Hûn her du jî dê însanê weke hev in. Kî bi ser bikeve qewet bikeve destê wî de wî yê dît perçiqênê. Ya Allah Teala Rabbê me ye, wî me xuliqandiye. Heqe ku em ji wî re ebdîtiyê bikin. Em xwarin û taamê wî ku daye me em dixwin û divexwin. Oksîjena ku daye me em didin û distênin. Ê qanûn çêkiriye çima em qanûna wî qebûl nakin? Ê ku qanûna wî qebûl neke cezayê wî cehenemê ye. Êdî ya Muhammed behsa vê rojê jî bike wê roja ku tê bînê ku mucrim, kafir wê rojê bi şeytanê xwe re berember in, pevre ne û girêdayîna û cilê wa ji qetranê ya agir pê dikeve û weke ku tu benzîn, tu petrolê tu bi cilê wî de bike te dît agir zû pê dikeve û agir bi ser rûyê wa dikeve. Ji bo çi Allah Teala van kafira tê me got berezû lillahî tev xuya dibin ji Allah re liyecziyallahu kulle nefsin Allah Teala her şexsekî ceza bike yanî mukafata wî bidê da ma kesebet kê çi kiriya qencî kiribê wê cezayê qenciyê bidê xirabî kiribê wê cezayê xirabiyê bidê da İnnallah seri'ul hisab muhakkak Allah Teala bilez hesab didê. Hemû mexlûqa. Tevbekê mexlûqê wî yanî hesab yanî di nava nîv rojê de ye. Erê. Bi qasî rojê dinyayê, nîv rojê dinyayê. Haza belagun linnasî. Ev Quran teblîgatek e. Ji teref Allah Teala ve hatiye linnasî ji insana re. Ev Quran teblîgat e. Te dibê çawa dewlet Teblîgatekê ji te re dişênî. Dibê mesela fatura te, cezayê te, vergiya te. Welhasil tê teblîgat ji teref dewletê ve tê cezayê te heye, deynê te hene. An ji te re bêjim fatura ceyranê ye ya filan e ya bêhvan e yan cezayê te yê hepsê ye. Teblîgat ji te re tê vî tiştî bike vî tiştî neke. Allah Teala jî dibêje ev Qur'ana min belagek e, teblîgatek e. Li nasî ji mirova re. Gelî mirova aha vav Quran teblîgata Allah Teala ye. Ji we re hatiye. Qanûn û nîzam û şerîet û anayasa wî di vir de ye. Pêxemberê xwe di vir de ji me re diyar kiriye. Hûn ê biya pêxemberê min bikin, biya vê Quranê bikin. Lê êdî hûn dixwazin biya wî bikin, biya wî nekin. Esil hûn in. We biya wî kir cenet ji we re heye. Hûn biya vê teblîgatê nekin cehenem ji we re heye. Esil hûn in. Haza belagû linnasî Ev Quran hatiye nazilkirin ji bo ku teblîg bibe ji wan re. Weliyunzeru bihî bi vê Quranê wene tirsandin, wene hişyarkirin. Weliya'lemu deqene zanibin ennema huwe îlahun wahidun. Bi sebeb van delîlê di Quranê de, evan delîl û burhanê di Quranê de deqene bi vana zanibin ku ennema huwe îlahun wahid. Îlahekî bi tenê heye ku Allah e. Allah pê ve ji Allah pê ve kesî dî nekine îlahê xwe. A partî B partî însanekî weke xwe nekine îlahê xwe. Îlah yê ku qanûna çêdike. Yê ku emr û fermana bike û hûn jî emr û fermanê wî qebûl bikin. Allah tenê ye. Neçin A partî B partî filan serokî bêvan serokî filan milet wekîlî nekine wekîlê xwe. Ewana di wa meclisa de di wa parlamentoa de qanûn û nîzama çêdikin. Divê egemenlî qaysiz şarsiz milletindir. Divê em ê qanûna çêkin. Ya Wallah Teala divê înil hukmu îlla lillah. Hakimiyet ji Allah tenê re ye. Ve la yuşrîku fî hukmî eheden. Allah Teala ti kesî di hukmê xwe de di qanûn çêkirinê de nake şirîk. La îlahe îllallah ji Allah pê ve em îlah qebûl nakin. Ela lehul xelqu wel emru. Hişyar bin çêkirin jî ji Allah tenê re ye. Emirkirin û fermankirin jî ji Allah tenê re ye. Çima hûn diçin însanê weke xwe hûn dikine îlahê xwe? Ev Quran hatiye deqene bi xêra vê Quranê em zanibin ku îlahê me yekî bi tenê ye. La îlaha em tu îlaha qebûl nakin îllallah ji Allah pê ve. Înnema huwe îlahun wahîd. Ev îlahekî bi tenê heye ku Allah a. Filan serokî bêvan serokî filan keso bêvan keso filan A partî B partî nekine îlahê xwe. Ew jî îlah in. Ew xwe dikine îlah hûn jî wa dikine îlahê xwe. Welî yezekkere ûlul elbab û ev Quran ji bo çi ye? Weliyezzekkere ulul elbab deqene hişmend, aqilmend ji xwe re we'z û şîret û ders û îbreta jî bigirin. Nexwe ev Quran wezîfa vê çi ye? Meze di vê ayetê de bi kinîtî ji me re çend madde wê gotin. Ev Quran ji bo çi ye? Haza belagun linnasî. Ev Quran teblîgatek e. Ev yek. Weliyunzeru bîhî. Ev Quran ji bo tirsandinê ye. Kafira bitirsênê. Ev di do. Weliya'lemû ennema huwe îlahun wahîdun. Deqene zanibin bi vê Quranê zanibin ku îlahekî wey tenê heye ku Allah e. Bûne çend? Belax, tirsandin û îlahekî tenê. Bû sê. Weliyezzekkere û deqene ders û îbreta ji xwe re jê bisênê çar. Ev Quran ji bo çar tişta me zed vir de ji me re dibêje. Ka Ana telefona min li vê dirê dengê mesajê werê. Mesaja WhatsAppê, mesaja Facebookê, mesaja TikTokê, mesaja Messengerê. Ê mesaj zehf tên. Her yekî mesajeke wa ye. Ez ê meraq bikim ka bê me çi mesaj hat. Ya wala Teala dibê vaye min mesaj were şiyandiye. Çima hûn vê mesajê qebûl nakin? Çima hûn lê namêzînin ka min çi ji were gotiye? Lê namêzînin. Ev ji bo wî tirsandinê me ditirsênê ku li pêşiya me agirekî dijwarê cehenemê heye. Ev Quran kafira ditirsênê. Kafir no, werin, îmanê bênin. Hûn îmanê newênin li pêşiya we agirekî dijwarê cehenemê heye. Û misilmana jî mizgîniyê dê we mizgîniya cenetê. Ê ka? Em bi vê Quranê em xelkê em kafira ditirsênin? Na. Em natirsênin. Em em pê natirsin. Ev Quran deqen em pê zanin ku îlahekî bi tenê heye. Yaw ev Qurane di nava me de ye. Bi milyona hafiz di nav me de ne. Bi milyona hafiz di nav me de ne deqen em bizanin ku îlahekî bi tenê heye. Tu dimêzênê eynî ew hafizê Quranê, ew mala, ew alim, hafîzul Quran e, tu dimêzênê diçê peyva partiyê siyasî layîq dikevê, wa dikê îlahê xwe dikê Rebbê xwe, heta xwe dikê memûrê wa, xwe dikê hezkiroxê wa, hej wa dikê, alîgiriya wa, piştgiriya wa dikê. Yaw ey hafiz, ey mala, ey alim, ey şêx, ey seyda, te Quran xwendiye? Te qene bi vê Quranê tu zanimê ku îlahekî bi tenê heye. Tu çê van serok û mezinê layîqê demokratê dikê îlahê xwe û Rebbê xwe, tu xwe dikê memûrê xwe. Wa piştî vê qa Quranê te xwend, tu radibê tu xwe dikê memûrê wî. Tu pê ve girê dê, tu xwe pê ve tu xwe dikê bin emrê wî de. Tu wî dikê îlahê xwe û Rebbê wî. Çi emr û fermanan tu bikê, tu bi yê emr û fermanê wî dikê. Emr û fermanê wî ser emr û fermanê Allah Teala li tu digirê. Ê naxwe Ew partiya te, ew dewleta te ekber a. Naxwe ne Allahu Ekber. Azan didê bi Allahu Ekber, Allahu Ekber bi devê xwe. Lê di pratîkê de ne Allahu Ekber tênê cî. Naxwe ew dewleta te, ew partiya te ekbertir a. Tu qanûnê wê ser qanûnê Allah Teala re digirê. Telîmatê wê, emrê wê tu serî Allah Teala re digirê. Allah Teala dibê vê ayetê eşkere bike, vê Quranê bêje. Dewlet dibê nebêje, partî dibê nebêje. Urf û adetê te dibê nebêje. Lê tu biya watkê te diveşêrê. Ya va naxwe te emrê wa serî Allah Teala re girt. Weliyezekkeru ulul elbab deqena hişmend ji xwe re ders û îbreta jê bigirin. Quranê dixwênê, dersa Quranê dibêjê, Quran ezbere kiriya ji xwe re ders û îbreta jê nagirin. Ha Quranê li malê daliqandiye haka êvareke înê derxist ji miriya re Yasînek xwend. Tamam ji miriya re jî Quranê bixwêne. Xêra xwendina Quranê em nabê ji miriya re naçê. Zehfê alime dibê xêra xwendina Quranê ji milyarê diçê. Em di wê bawerî din em ê bixwênin ji me re jî xêr tê û ji milyarê jî em ê bi ya Rebbî xêra bê bigihînin mirya. Lê belê wezîfa wê ya muhîm ha ev in. Em îlahekî tenê ji xwe re pê zanimin ku yê heye ew jî Allah e û em ji xwe re ders û îbreta jê bistênin û em kafira bê bitirsênin û em teblîgata wê bê xwe bidinê de. Êdî Allah Teala Me bigerênê ji wan aqilmend û hişmendê ku ji xwe re ders û îbreta jê digirin û fêhm dikin ku îlahekî bi tenê heye û ji wî îlahî re, ji wî Allahî re teslîm dibin. Allah Teala me bigerênê ji wan a. Amîn. Sûretê Îbrahîm ji vê dê bi dawî bû. Înşallah piştî wê re sûretê Hicr. Em ê berdewam bikin. Bên di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewazîya me herî dawî ev a. Hemd û pesn her jî Allahî re bin ku Rabbê alemê ye.